Li Qutabxana Rêzan ya bineretî xwendin bê beramber e û pêkol tê kirin ku mifa ji her tiştî bê wergitin bi tenê ji bo fêrkirina qutabiyan. Me ji sefa êkê dest pê kir û evroke sipas bo Xwedê telebêt me yê çûyîne sefa heftê û îhtîmal e ev sala çûyî çûne heştê jî. Me helsengandin kir sefa çarê û pêncê û şeşê bi heft babetêt serekî 50 ji sedê qutabiyêt me nimrêt wan e ji zor baş e pitir in. Ez heke nûke bêjim me te kargêriyê ev qutabxaneya pêşê xistî îhtîmal hewe nîne. Me hinde mamostayê teyn hind di xemxor in xaseten wekî dibêjin bajêrê me yê Duhokê de hind xemxor in îhtîmal e heke yekî heq hebîtin Peykera bo çêken diviya mamosta ban. Zorbeya qutabiyan bi taybet yên pûla êkê arîşeya giraniya hilgirtina çantê pertûkan heye. Lê li vê qutabxaneyê farîşe jî nayê dîtin. Me ew rifang çêkirin, em serê salê xas sefa êkê ptîdayiyê çimku ew navê xwe nizanîtin. Em çîn bo wekî dibêjin bo kelêt an yariyêt patay dikirîn ji bala bi rastî û em tînîn danîne nîva xurfê, em bijîne herî şev bi xwe êkê jê bigirî. Piştî hingê dikete tu wê rifankê de. Tu wê rifankê de ew. Yanî wekî dibêjin malka kitêbê di xwe dizanîtin, bi yariya xwe dizanîtin. Ev e cihê wî ye. Yek ji cewaziyên diyên vê qutabxaneyê hebûna perlemanekê kara ye û encûmenê deyk û baba ye û serokê vî encûmenî jî babê qutabiyekê ye. Piştî heftiyekê dîayetê û ewîdiyê em hilbijartina di pola de dikeyn. Her polekê pênc endam in. Serokê perlemanî tête hilbijartin, serokê di lijna têne hilbijartin. Ev qutabiye rolekê gelek gelek giring di qutabxanê de dibînin. Serê salê dema nacih dibin çend sala dî derfet bo êkê diye û lewma jî me gote te sefa pêncê heke îhtîmala hey da du sala serek êk nederkevîtin perlemanî de me ew heqê daye bes sefa şeşê. Qutabxana Rêzan li 38 pûlan pêk tê û pitir ji 1500 qutabiyan hene û dikevîte taxê Maltayê li bajarê Duhokê. Di nava vê xwendingehê de serokperleman û sîh perlemantar hene û zorbeya qutabiyan jî dixwazin bigihene vê kursîka desthilatê. Lê perlemanê vê qutabxanê bi tenê ji bo rêxistina karûbarên qutabiyan e û nek zêdetir. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.